Hedî bêne xwe veda. Nesîba yekem kurtebalaya jin e li seranserî Herêma Kurdistanê û Iraqê bûye mamosta. Hewe wana xwe xwendiye? Nêzîkî 11 sala ye li ser karê xwe ya berdewam e. Û harîkara rêvebera Qutabxana Tenahiyê li Duhokê. Ew dişêt bi rêkên sanahî qutabiya bêdeng ket û guhdariya wê bikin. Ji biçîkatiye min her hizra min dabû ku bime mamosta. Demê min dizanî navê min peymangehê hatî her çend hinda bilind nîne belê zûra bû min xwe ji bo min navê xwe bo peymangehê dîtî. Min ezab kêşa min qurbanî dan ez min xwe gorî kir belê pa ew tişta min diye jî ez gehişmê. Êk ji hêviyên mezin ên Nesîbayê mamosta hî bû. Lewma gelek hez ji vî karî diket û erkê xwe bi şêweyekê rêk û pêk bi cih tînît. Ev cihînana xewn û hêviyan bo mirovekê asayî geleka bi sanahî ye, lê bo kurtebalayekê geleka bi zehmet e. Nesîba ne bi tenê li vêrê mamosta ye, belku piştî dewama xwe bi du mahê tînît karekê dijî encam det. Nesîba êk ji damezrênerên Komala Kurtebalaya li Duhokê. Hevalên wê jî pesna rolê wê dikin wekû kurtebalayeka xudan şiyan. Şiya ew ew şerma li dev kiça kurtabala derbêxîtin û nehêlîtin û bînte pêş çav kiça kurtabala bêjît kurd xudan şiyane û şiyanê xwe derbêxîtin. Wekû mamostayek şiyaye xwe çi ciyawazî navbera xwe mamostayê dî da nedîtiye. Sererayê astengên jiyana Nesîbayê hêşta bêzar nebûye û hez diket harîkariya pêşkêşê hemî kesan biket û mirovayetî li dev wê armanca serekî ye. Gelek car ez pêdivî bi harîkariya zor kesan me dewr û berê dixwe. Îhtimala tiştek destê min negehît, îhtimala şiyanê helgirtina zor tişta min nebîte. Pêdivî bi harîkariya dayik û bab û xîşk û bira û dewr û bera me. Şinê di vî haletê xwe de hindek kes di kurtebola pêdivî harîkariya me ye. Û min zor xweş e demê ev şêm kesek kurttir me da ez xwe xizmeta wê bikim. Kurtebola nêzîkî 1000 kesan e li seranserî Herêma Kurdistanê. 220 ji wan li parêzgeha Duhokê ne û zorbeya wan jin in. 30 sadê ji wana jî kar dikin û xudan şiyan in. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Duhok.